Eşqa rojê nefesilan dî di goncala salan de kez girtiye. Axînê ji rengê eşqê hêlîn çêkiriye li berha dilê min de. De were gulzînan zara, pala xwe bide kokela dil, serê xwe deyne ser dorabana sînga min. Bi şehê evînê gulê xweşeke, çavkaniyên biharê bide ber herikîna kil, û serê xwe rake bi hêlatinê ra, wê heyv xwe veşerî li pîş kendalên biskenta. De were êdî carek din jî vê birîna qemûşgirtî xwînî neke li vî dilî. Hêviyên eşqa bêdem nepirixîne bi firmiskên çavê xwe. Derîveke li şahiya jînê. Kevza eşq nixuman dî bi pêlê eşqa dil birê seberqeraxê. Bi pêlê eşqa dil birê seberqeraxê.